Gelê misilmanan pir însan hene bînê Se'lebe. Se'lebe zemanê Pêxember aleyhî selatu weselam. Çi qiseta wî çi hîkaya wî em e niha bêjin gelê misilmanan. Zemanê Pêxember aleyhî selatu weselam Se'lebe nêvî xwe bû. Pê re digotin kewê camî. Yanî du mîl camî bû. Pênc wextan di camî de nimî dikir. Tiştek zemanî nimî ser re derbas nadibû li pê Pêxember aleyhî selatu weselam dikir. Rûkê bi Pêxember aleyhî selatu weselam re got ya Resûlallah dua ji min re bike Xwedê Teala milkekî midê. Got heger Xwedê jî midê ez jî bidime. Bûyî Xwedê Teala bidim, zikê derxim, sedeqan derxim, rindiyan bikim. Pêxember aleyhî selatu weselam got ya The'lebe tu niha nimiya xwe dikî, pênc wexte xwe dikî, ney mihtacî. Malî pir, hesabê xwe jî pir e. Ya The'lebe tu nikamî bin wî barî derkevî tê cezayê xwe bixwî. Se'lebe dûm got ya Resûlallah ji min re deam bike. Xwedê milkekî pir min dê. Ya Resûlallah ji min re deam bike. Pêxember aleyhî selatu weselam dea jê re kir got ya Rebî tu bereket di malê wî kî. Se'lebe dewarê xwe hebû. Dewarê xwe ro ro zêde bû. Heta di wê Medîneyê re derbas dibû Medîne-l Munewwere. Li Mekkê milet aciz dikir, milet rehesiz dikir ji dewarî pir, le'no dua Pêxember aleyhî selatu weselam e. Milet aciz dikir, milet rehesiz dikir, di ortê Medîneyê re diçû, ji pirî wî Medîne gijî aciz dibû, gijî rehesiz dibû. Got wexta zikê bû, Pêxember aleyhî selatu weselam sehabî şand got zikê top kir ji milet, çûne cem Se'lebe, got ya Se'lebe ka zika? Got Se'lebe geriya geriya kîjan dewarê zeîf e yaremîş nabe, got va zika min e. Sehabîyan got em vê zikê naxwazin. Em ê here cem Pêxember aleyhî selatu weselam e li te gilî kir ino zike neda xwe bada. Çûne cem Pêxember aleyhî selatu weselam sehabîyan pê re got ya Resûlallah Se'lebe hal mesela wanî kir. Me zike jê xwest zike neda. Kijan dewara yaremîş nabe kê wî zikê bidê. Got em jê me jê nexwest û em hatin henda te ya Resûlallah. Pêxember weylun li Se'lebe, weyl ji wir re, feydeke cehennemê re ji wir re û soz da bi Xwedê Teala got heger Xwedê midê ez ê bidim û Xwedê dayekî wî jî neda. Se'lebe bihîst got no Pêxember aleyhî selam gotiye weyl li Se'lebe, weyl ji wir re, feydê cehennemê ji wir re û soza bi Xwedê Teala dayî xwe bada. Se'lebe riviya cem Pêxember aleyhî selatu weselam got, Ya Resûlallah, kîjan dewarî şeva we ez kê bidim? Pêxember got, Ez dîna ji te naxwazim. Herîr rakir û bi ser serî xwe da kir, got, Ez kê ji to bikim? Pêra Ebûbekir Sidîq hat dû Pêxember aleyhî selatu weselam, wî jî got, Ez naxwazim. Umer jî got, Ez naxwazim. Wer werga Se'lebe çû. Xwedê Teala ayet daxist. Ku hinek hene soz didine Xwedê Teala ku wextê sozê wan jî dibe xwe ji ber sozê xwe xwe ba didin. Pir însan jî hene Xwedê Teala dayêkê milk. Malcem heye gî dayîna Xwedê Teala ne, ne sedeqê derdixe û ne zikê xwe derdixe. Xwedê Teala di wî mizgînê wan de ezabekî bi jan me jê re hazir kirî ew însanê ku xwe ba dide ber sozê xwe. Ew însanî ku Xwedê Teala dayî ku ew jî dernaxe heqî feqîran û yêtîman jê dernaxe. Mal ku Xwedê Teala da te, tu jî bide pê Xwedê Teala bereketê têkî. Zemanê zikê bû zikê xwe derxe, sedeqan derxe pê Xwedê Teala ser te da bibarinê. Ku heger her ku tu timeh bibî Xwedê Teala wek te neyî kir te. Tê wer pê dinê birivî û tu têr naxwî. Tê li vê dinê wer pê birivî û tu têr naxwî. Çavê tê dû me birçî bine, wê kumçek herî bi ser te kine û tê herî wê dinê û hesabî wî malî bikişînî gelê misilmanan. Fe însan li vê dinê ku Xwedê Teala da te, bide pê tu li wê dinê xelas bî. Teala da te, bide pê tu li wê dinê xelas bî.